Birêz Umer El Nasir şirovekarê siyasî li Bexdayê dê digel me da bîtin li ser vê mijarê û gotûbêjkirina vê mijarê. Birêz Umer tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Êrişa Îsraîlê bo ser Qeterê mustehîlat bû wekî erebî dibêjin. Yanî di astekê çaverênekirî da bû. Lê me dît bo waqe ketwarî da. Yanî piştî vê êrişa Îsraîlê bo ser Qeterê, mumkin e eger Iraq wan amajeyên Emrîkayê cêbecê neketin yaxud daxwazên Emrîkayê cêbecê neketin, Iraq jî bibîte armanca mûşekên Îsraîlê? Silav ji bo te û ji bo temaşevanên Kurdistan 24. Li navçe di guhertina di derbas dibe pêgeha jiyosiyasî ya Iraqê û rewşên navdewletî û herêmî dihêle ku bandor li ser Iraqê jî bike. Ev yek jî dê dawî de bigê ku Iraq roleke mezin di xwegirtina vê guhertinan. Iraq di berê de roleke mezin hebû di çarçoveya erebî de. Êrişa Qeterê ew êriş ji nişkan ve bû û her wiha Tiştekî nû bû li meydana erebî û ev yek jî piştrast kir ku Îsraîl sînor li bawê tune ye teamulkirina germ dosyeyên ji derve. Ew jî di navbera Qeter û Îsraîlê de, di navbera Amerîka de jî roleke mezin hebû Bo xwegirtina krîzan Qeter roleke mezin lîst di siyaseta derve, herwiha dubare avakirina Xezayê, navbênkariyê de, babetên din jî. Ev name bi dîtina min ev êrîş li ser Qeterê sê name li xwe digire. Berî niha jî min gotiye. Nameya yekê ji bo welatên Kendavê û Qeterê ye ku ew di pêşerojê de, Çi hebûna serkirdeyên Hemasê li van du welatên Rojhilata Navîn be, ev yek jî tê redkirin. Bi vê yekê Îsraîl dibîne ku hebûna serkirdeyên Hemasê li navçeya Erebî yan jî li van welatan dê rastî êrîşan bên ku çi hêlên sor jî tune bin ji bo serweriya van welatan. Nameya din. Ji bo Îranê ye ew jî. Zor baş e. Berêz Umer, Serokwezîrên Îsraîlê dibêjîtin li her cihekê vê dinyayê hebîtin, eger metirsî li ser Îsraîlê hebîtin, em dê bi amanc girîn, yanî dê dûr nakevîtin ji êrişên me û ji moşekên me. Bi nerîna te Iraqê şiya ye yan dê şêtin di dahatî de karekê wiha biketin ku nebîte metirsî li ser armancên Îsraîlê yan nebibîte armanca êrişên Îsraîlê? Destpêkê Netanyahu ew gotina Trump bi cî kir aştî bi riya hêzê. Bi vê yekê jî em dibînin ku çi coreke rêzgirtina serweriya welatan. Netanyahu ew wê yekê bi cî tîne ku bezandina welatan ji Her wiha ku ew jî ku ew dixwaze her welatek ku lê bide bêyî ku li Amerîka vegere. Bi vê yekê min got berî niha jî ew nameya didwa ji bo Îranê ye. Îran bi wê wateyê ku em li vê de ne, me hene. Babeta daketina me bi şerê Xezayê ew e ku em dosyeya Îranê ji bîr bikin lê şerê bi Îranê re dê nêzîk be û ji nişka ve be. Ya siyan ya dawî jî ji bo Amerîkayê ew name. Ew jî bi wateya ku. Ew fişarên ser Îsraîlê ser doseya Xezzeyê û ya girtiyan. Ev babet jî gelekî hestiyar e ku îro çi hevalekî ji bo Îsraîlê navçeyê namîne ku ev babet jî rêkeftinên aştiyê hebin yan jî Lihevkirin bi jiya yasayîkirina pêwendiya bi li gel wî welatî. Bi vê yekê jî hemî Encûmena Asayîşê jî ev yek şermezar kir. Di rojên bê de jî dê dê rewş ji aliyê siyasî û medyayî dê beramber Îsraîlê zêdetir bibin. Baş e Birêz Umer, di demê raborî de di çarçoveya Miqawemeya Îslamî de li Iraqê berdewam êrişî ser Îsraîlê dihate kirin. Ev e nemaye. Niha êriş di nava Iraqê de bo ser Îsraîlê hatîne ragirtin. Her wiha ragirtin û heta astekê vekişiyana projeyasayê Heşda Şe'bî jî ew jî hatiye ragirtin. Ya sêyê jî herî nizîk ku Elîzabês ev vekulera Îsraîlî ku ji aliyê Iraqê ji 2023 ve heta niha ya girtî bû ya berze bû îtir hatiye azadkirin. Ev e nîşaneyên vê yekê ne ku tirsek di nava Iraqê de dirust be û ji bo vê çendê ku êriş li ser Iraqê neyête kirin yan jî niyetpaqijiyeka Iraqê ye li hember Amerîka û Îsraîlê. Destpêkê bila em vê babetê ser du aliya wergirin. Awa yekê bi taybet bi hikûmeta Iraqê ya duwê jî bi wan grûpan e. Ya destpêkê Iraq bi helwesteke fermî heye beramberî vê krîzê û vê babetê Iraq pêwîstî ji bo ser bi xurtkirina serweriya Iraqê her wiha pêwîstiya wê bi Alîkariya civaka navdewletî ku Sûdanî berî niha Iraq girt di vê yekê de nehişt ku ber bi aloziyê biçe ber ku ev navçe û derdora Iraqê agir pê ketiye. Bi vê yekê jî piştrast dike ku Iraq rêbazeke siyaseta li ser xwe girtiye. Ya din jî ya girêdayî grûpan ez dibînim ku îro guhertina daxuyaniyan ew jî ne ew e ku dijminayî bi dawî bibe li gel Îsraîl û Amerîka lê ew çûn babeta pragmatiya siyasî ku babeteke din geleke giring û Di praktîkê de hevsengiyê rabigirin di ku cûreke ji hevsengiyê di navbera tişta ku tê gotin û tişta ku li pişt perdeya tê gotin. Ev yek jî li Bandora vê yekê jî a herêmî û ya nedewletî jî heye. Her wiha bandor li ser fişarên navxweyî û yê gelêrî heye. Bi vê yekê jî bandorên wê dê hebin. Ev qonax hestiyar e. Pê grûpên çekdar li Iraqê eger neçûn ku rûbirûbûneke rastewxwe bi bi vê yekê nayê wateya ku şer di navbera wan û Amerîka û Îsraîlê de bi dawî hatiye. Baş e. Kak Umer, sibehî lûtkeya welatên Erebî û Îslamî li Dewheyê bi rê ve diçin. Derbareyê wan tedaiyat û karvedanên êrişên Îsraîlê bo ser Qeterê. Bi nerîna te Komkara Erebî yan Komkara Îslamî hîç karîgeriyek heye di navçeyê de ku bişêtin rêgiriyê ji pawanxaziya Îsraîlê bigirîtin di navçeyê de yaxud pawanxaziya Amerîkayê bigirîtin di navçeyê de. Yanî tenê bo ragihandin û medyayê niye ev xirve bûne yan desthelatek heye, hêzek heye belê dê şên rêgiriyê ji vê yekê bikin. Lûtkeya Erebî ya dahatî ew ez dibînim ji bo bikaranîna navxweyî ye tenê ku red fieleke remzî hebe ew jî nebe ku di erdê dibe cîbicîkirin. Piraniya welatên Erebî peywendiyên baş li gel Îsraîlê hene, li gel Amerîka hene, civaka navdewletî jî. Herwiha tevî ku. Şermezar kir ev êriş lê Komkara Erebî û Encûmena Hevkariya Kendavê, Rêxistina Hevkariya Îslamî rola wan ne baş e beramberî ev tişta ku tê kirin li Rojhilata Navîn bi taybet Xeza û Libnanê. Ez dibînim ku çi cureke guhertinê nabe lê ez dibînim Ji bo sivikirina ew navxwe de ya xelkê ye dijî Îsraîlê, ew îro li gorî dikeve jêr bandora civakê de di navber Di navbera vê yekê de û medyaya rojavayî ev qonax hestiyar e, dibe ku ev civîn civîneke dibe ku ne asayî be lê derencamên wê dê eger dê li erdê bê cîbicîkirin yan jî nabe bi taybet berî niha jî me berê dît jî ku gelek Lûtkeyên erebî û îslamî hebûn lê hemû bê encam bûn, me tişt encam bi dest nexistin ku beramberî vê li Rojhilata Navîn heye. Birêz Umer El Nasir, şirovekarê siyasî li Bexdayê digel me bû. Gelekî spas bo şiroveyên we. Her hebin.